Lo axa rave şeneka li meşê mo li gum gumê wê yê yê wê wê yê li vê navê wê yê dameka gina li meşê mo li gum gumê wê yê yê wê wê yê û al vê navê wê yê Ehmed Mela Baltkî got keşe Hesola û şergiran ez mera fîşekan bavê wê yê. Ê dengbêjî yanî gere meriv piçûk be meriv dengbêjî bike. Yanî meriv piçûk be dengbêjiyê bike. Yanî emrê meriv 15 sal be, 14 sal be gere meriv ji wî qadê ji wî çaxê de dengbêjî bike. Han tê bijî dengbêjê berê kî bûn? Dengbêjê berê mesele Apê Reso bûn, Şakir bûn, Zahar bûn, Sidîqê Qarlîawayê bûn, Huseynê Orgunozî bûn. Ji wan wê de jî zatanî Evdalê Zeynê, Ferzê vana bûn. Ne bira we nemîne wem li dinyayê Herê wa ê wa ê ê wa ê ê wa ê wa ê li dîdarê dimê besê têlare bene ezarê korê yel min ma ê hela balax bide sê malê mala bişar û seydo nava me dabû. Şeme şema Ahmet şeme Cizîrê. Berê wextê ku ez bavê xwe re gede bûm tê bîra min ev çi tevî gunda, yayla, zozana me li devê şevkî da tanî digot îro derwêş hatine ê ji me re ê ber erbanê xin ê beyta bêjin qesîda bêjin. Tevî televîzyon tune bû televîzyon em bû. Me digot ji wan heta saet bû yek yek û nîv em dihatin malê xwe dibû serê sibê ew gund ji me re mesela eşya meşya danî digot ev jî heqê wan viya ji me re belkî gotine ya ew zeman ya ew çax jî erebe çi xwe tabî kêm bû tune bû jî wextê me dawet kir çêdibû me bûk solaya hespê dikir belkî tabî çarşevkî bû pûşikî bû û boxçayê bû çikî tune bû. Ez ê şevê nîvê şeva ji te re serê xwe bidim ser qondaxa darê lo modolîviyê gava rabî bibe lê lê nefê mala min heyrana wê beşna te zira wê girê dana lê zerkopî. Ez pir qayil im ez gudarî dengbêja bike. Yani ez pir miraklî me ez qe nizanim du kelîma ez bivê. Yani ez ew nakim. Welle ez hîn 15 salî bi jê vir ez gudarî dikim. Yani wexta hîn ray de may de hebû tevî kilam digot ez gudarî dikim ji wê çaxê de. Nema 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 lo yoy ağa lo yoy Muhammed lo yoy Derdu kuley Muhammed Esud ağa lawike de qori siware cephe boze dile mi keçike li dünya elo yoy qeş bir nabelo yoy.